Roj baş hevalên hêja, temaşevanên bi rûmet, ser ekranên Arwar TV em bi bernameyeke nû ya Rewş bi hev re ne. Hevalên hêja rojeva bernameya Rewş îro bi taybetî meşa parezvanê mafê mirovan Kanî Xulam ku li Amerîkayê neh roj berê ji Washingtonê dest pê kir li ber tirba Lincoln û niha dimeşe wê 24ê Tîrmehê de bigehêje New Yorkê pêşiya avahiya Neteweyên Yekbûyî. Ka em ji kek Kanî Xulam bipirsin armanca wî ya vê meşê çi ye û her wiha rewşa wî çi ye, em ê bi hev re sohbet bikin. Roj baş kek Kanî. Roj baş, roj baş. Gelek spas. Hêvîdarim. Rewşa rewşa min baş e, saeta min cî daye. Ez neh roj e li rê me. Belê. Ez ana bajara şeva dinê ez bajarê Lancaster, Pennsylvania bûm. Ez ana ber bi bajarekî dinê derim Euphrata navê wî. Belê. Armanca min ez 24ê Tirmehê bigêm New Yorkê. Ez ê herim pêşiya Yekitiya Dewleta. Ez tesekî min heye cem min. Ez ê ez dixwazim Kekanî tu biçî pêşiya Yekitiya Neteweyên Yekbûyî yan Yekitiya Dewletên Amerîka? Yekitiya Dewletên Yekbûn. Ha, Neteweyên Yekbûyî. Ya. Belê. 100 sal berê peymanek hat çêkirin, peymana Lozanê. Belê. 24ê Tîrmehê li Lozanê, Swîsre. Axa Kurda Kurdistan ji çar perçe bû. Di dewletên nû Fransa, Sûriye û Iraq û di dewletên kevn Îran û Tirkiye wek tapuya Kurdistanê ket bin destê wan. Ez viya protesto dikim, ez viya şermezar dikim. Armanca min îro 50 milyon Kurd Rojhilata Navî de heye, mafê wî heye, mafê wî siyasî heye û Yekitiya Dewleta dibê ez ser 7 milyar însana diaxivim. Em jî ji wan re dixwazin, em jî xistoka me em dibên yekê ewk bikin, tayîn bikin ku re binêre mesela Kurda. Kurd çi dixwazin, Kurd rewşa wan çawa ye? Hêla siyasî Kurd tengasiyê dane. Em dixwazin li Amerîkayê jî, li Amerîkayê jî ez li mala dimînim, ez dixwazim bira qala Kurda bibe, bira nîqaşa Kurda zêde be, dostên Kurda zêde bin û mesela Kurda çareser bibe. Belê. Kekê Kanî çawa bû yanî te çawa biryara vê meşê da? Yanî te got ez vê meşê bikim ji bo çi çi deng derbixe? Yanî mesela Lozanê bêguman tê zanîn lê belê di sedemîn salvegera peymana Lozanê de te çawa biryara vê meşê da? Ana ez 43 sala li Amerîkayê me. Ez 30 sala li Washingtonê me. Ez 30 sala karê siyasî dikim. Li vir û her wiha parastvanê mafê mirovay. Li vir rêxistinekî ku armanca wî ne kar e, armanca wî xizmet e. Li wî rêxistinê de şixul dikim. Li vir derfetê min çêbûne, îmkanê min çêbûne, ez min li vir ez çûm zanîngehê. Li vir qîmeta çalakiyên bê şîdet gelek pêş vane. Gelek lêkolîn ser hatiye çêkirin, gelek însan miraq dike van tişta. Dîroka wan nêzîkî 120 sal e, ew jî ji Tolstoy, nivîskar Tolstoy li Rûsyayê dest pê dike. Xwendevanê Tolstoy Mahatma Gandhi bû, xwendevanê Mahatma Gandhi Dr. King bû. Ez jî wek min got derfeta min çêbûye, min ser van ser van şexsa lêkolîn çêkiriye û vana jî meş çêkirin. Mahatma Gandhi li Hindistanê meş kir, Dr. King li Amerîkayê meş kir ji bo mafê însana, ji bo azadiyê. Kurdê me azad ninin, Kurdê me mafê wan kêm in. Min jî got ez ê ji Washingtonê dest pê kim û herim New Yorkê. Armanca min mesela Kurda bê ziman, mesela Kurda nîqaş bibe, mesela Kurda wek tik dibên bira bikeve gündemê. Armanca vî meşê ew e. Belê. Yanî te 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 hêvî kir û tu hêvî dikî ku bi vê meşa xwe zêdetir mijara Kurdan bidî niqaşkirin bi taybetî li Amerîkayê û her wiha bêguman bi rêya medya civakî, medya sosyal medya dengê te li hemû cîhanê belav dibe. Ne wilo? Rast e. Medya civakî îro wek wek hêzekî ye. Dengê merva digîne cîhanê. Kurd jî perçekî vî cîhanê ne. Kurd jî ji li hîvê najîn, li Marsê ne li Marsê ne, li dinyayê ne. Lê mafê wan tune. Em lazim e yani 50 milyon Kurd heye. 50 milyon sermaya Kurdistanê ye. Sermaya Kurdistanê gere dest bide hevdu ku em çi bikin çi nekin em vî meseleyê çareser bikin. Li vir Amerîkayê jî nêzîkê 50,000 Kurd hene. Hinek heval hene, hevalên nêzîk. Min bi wan re jî xiber da. Sax bin, piştgirî dan min, alîkarî dikin, mesajên xweş dişînin. Yani mesela Kurda lazim e Kurd xwe bikin bin vî barê. Yekê dinê xwe nakeve bin vî barê. Belê. Ez ez te pîroz dikim Kekanî. Yanî weke em bêjin çalakiyeke ferdî ye lê belê dengeke mezin derxistiye û ji vir şûnda jî derbixe. Yekî kanî yanî te neh roj berê dest bi meşê kir te çi girt cem xwe? Mesela te dema dest bi meşê kir ez bawer dikim di ewê te de jî vîdeoyê te de jî min dît çantekî te heye. Çi di wê çantê te de hey? Çantê me de sê hev îşlik hene, di hev pantor hene. Firça ji bo diranê xwe diranê xwe paqij bikim heye. Xwarin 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 ve xwarinê bi xwe re digerinî yan na? Na, xwarin giran e. Barê min ana 7 kîlo 7 kîlo û nîv e. Wexta meriv 531 kîlometre bi 7 kîlo û nîv rê de here dibe dibe 15 kîlo, dibe 20 kîlo. Ro bi ro giran ro ro bi ro giran dibe. Ez rê de derim aşxana, ez rê de bi şev jî ez li mala Amerîkî ya dimînim. Peki ev hatiye ev, ev hatiye organize kirin te organize kiriye yan tu hema wilo diçî derê Amerîkiya dixî diçî malê wan? Na na saleke ez tederekiya vî meşê dikim. Gora salek berê min got lazim e em tiştekî wisa bikin. Berê royê du roya carkî ez 10 kîlometre rê de diçûm ji bo tederekiya xwe bikim. Paşiyê her ro 10 kîlometre diçûm. Paşiyê her ro 20 kîlometre diçûm. Paşiyê 25 kîlometre diçûm. Yani te xwe te xwe amadeyê meşê kir fîzîkî. Rast e. Û rêya xwe jî te keşif kir, te organîzasyona xwe çêkir. Rast e û tiştekî din ê li vir em bêjin mezheb hene, xrîstiyan in. Baweriya wan bi şerê bê şîdet tê, baweriya wan bi aşîtî tê, baweriya wan bi azadî tê. Belê. Vana ez wan nas dikim, min dîroka wan xwendiye, alîkariya wexta reş kole bûn, alîkariya wan dikirin, azad dikirin. Ez giştim wan, min xwe giyand wan, min got ez ez ê 24 ro li rê bim. Eger dostê we hene van qonaxa da, ez ê van qonaxa da bisekinim. Hûn alîkariya min bikin ew ê baş be. Mala wan ava heta na 17 kesa got temam. Hê heft kes yani bî heft şev hê vala ne. Nebû ez ê li otelê jî dikarim bisekinim ya jî Kurd, Tirk, Ereb, Fars, Amerîkî ji bo min firq nake. Vî mesela mesela kî yani ji bo azadiyê ji bo ji bo ji bo heft şevê heft şevê te vala ye nehatiye organîze kirin e. Rast e. Peki ew derê ku tu lê dimeşî ew tu kêleka rêya da cadê mezin da dimeşî yan di nava nava xwezayê da dimeşî gunda da dimeşî? Nava gunda da dimeşim. Ser cadê mezin carna mecbûr dimînim lê piranî 80% Nav gunda de dimeşim. Û dema tu dimeşî kesê te dibînin tu helwest raber dikin? Mala wan ava hinkî tên silav didin min miraq dikin. Ew divên qê ez ji bo sporê vî tiştî dikim. Ew divên qê ez em bêjin ji bo kêfa ji bo ji bo kêfa xwe dikî. Amerîkî yene em bêjin dixwazin herin ser Everest ya jî dixwazin herin ser Belê. Yani em bêjin Arjantina. Ê min mi go na na ê min mi go Kurdê me hê wextê sporê nehatiye ji bo Kurda. Lazim e Kurd berê mafê xwe bistînin paşî ew jî dikarin herin ser Everest ya jî ser çiyayê Spora Kurda sporên Kurda çalakî ne. Rast e. Belê. Pekî bi te re tu wisa belavok tiştekî heye rêya rêda dema tu diçî kesê ku em bêjin dixwazin ji bo çi tu dimeşî tu agahî bidî wan. Cem min QR kod heye ser telefona min. Eger em bêjin yekî miraq dike ez nîşanê telefona xwe derdixim nîşanê wan didim wê wextê dikarim bikevin malpera min. Baş e heta ana ez dikarim bêjim 10 15 kesa gotiye em ê te bişopînin em em ê em dixwazin miraq dikin vî meşa te ew ê çawa bigê armanca xwe. Yani nîqaş çê dibin ne ku nabin lê nîqaşê xweş nîqaşên kûr nîqaşên firre li mala çê dibin. Wexta ez wê şevê mêvan im. Xwediyê malê gazî jîrana dikin, pênc şeş kes em sohbet dikin, em nîqaş dikin, em mesela Kurda tînin ziman. Ew sohbet xweş e. Wekî dinê ser piya em pirsa hevdû dikin, ez QR kod nîşanê wan didim û ez mecbûr carna lazim e rê da herim. Dimeşî. Ez kevim rê. Belê. Peki ew derê ku tu lê dimînî 17 şev te got ew organîze kiriye, di nava wan da Kurd hene malê Kurda? Na, tev Amerîkî. Hemû Amerîkî ne. Heta ana Peki heya niha derê ku gundê ku tu tê re derbas bûyî, bajarê ku tu tê re derbas bûyî qet tu rastî Kurda hatî yan Tirka? Viya siwalekî xweş e. Şeva dinê ez li dêrekî de dêrekî bûm. Ji min re xwestin ez axaftinekî bikim ser mesela Kurda. Nêzîkî ez bawerim 25 kes hatibû. Axaftin xweş bû, konferans xweş bû, gora saetek berdewam kir. Piştî wî jinikek hat cem min pirsa min kir bi Kurdî. Min jî got Kurdî? Got na ez Amerîkî me. Kurdî fêr bûye. Min got çawa bûye tu Kurdî fêr bûyî? Got mêrê min ji Efrînê ye. Nîv Kurd e. Min got baş bû, sohbetekî xweş bû, mêrê wî ne cem wî bû, ne li vir e. Lê ew mala wî ava hatibû, miraq kiribû, qezetê de xwendibû ku vî civînê wê çêbe. Ez rastê wî hatim, cihê ku ez derim wek çiya ye. Zêde yani ez ez rast ez hinek Kurdan nas dikim lê Kurdê ku ez nas dikim bajarê mezin dimînin. Li van dera min ez rastî yekê nehatime hê. Belê. Peki çûyîna te ya New Yorkê jî baş hatiye organîze kirin? Yani roja ku tu biyê jî New Yorkê roja 24 Tîrmehê mîtîngekî ye, tiştekî, pêşwaziyekî çêdibe? Ana 24 mehê ez ê li wê bim heta wê wextê eger meriv nizane yani wexta meriv çalakiyekî dike meriv pêşiya wî nizane pêşiya wî meriv nabîne. Ji ji tiştê meriv tê gere meriv tiştê xweş bike heta ji meriv bê meriv tiştê em bêjin bixwaze pêş ve here. Heval hene alîkarî dikin dixwazin em bêjin li çapemeniyê digerin. Dibêjin bira em bêjin nîqaş hebin bira hevpeyvîn çêbin. Mala te ava tu çêdikî lê tiştê wisa li vir jî dibin. Eger em bêjin çapemenî dest bavêje yekê em bêjin bibe xeberekî mezin wê wextê yekîtî dewleta ew ê ewk bike ew ê bêje were cem me jî em bi te re xeber bidin. Em bêjin nebû tezekî min heye ez dixwazim wî tezê li ber deriya Yekitiya dewleta xim ez vêjim yani mafê Kurda heye. Pê sed sal berê Martin Luther rehîbekî Alman wexta mezheba Katolîka xira bûbû wisa bîn dida em vêjin qirêj bûbû. Viya dest pê kir dest avêt protestant. Yani çalakîkî protesto kir. Ji xwe kelîma protesto ji wê tê. Yani ê me jî lazim e meriv dengê xwe rake, meriv çalakiya xwe çêke, meriv nîqaşê xwe bike. Yani destê min çi tê ez dikim, ez nizanim 24 mehê çabe tiştekî em dikarin em ê bikin Kurd em ê Kurd û Kurd hevalê me em ê civîna çapemeniyê çêkin, em ê mesaja xwe bînin ziman ku em ew qas rê hatin û em dixwazin mafê Kurda lazim e bên nîqaşkirin û em dixwazin Yekîtiya Dewleta wek Tirk dibên daîmî temsîlcî bira ava ke ji bo mesela Kurda. Yekîtiya Netewan. Belê, kekê kekê Kanî li vê derê ez jî bangê li hemû Kurdên bi taybetî yên ku li New Yorkê jiyan dikin dikim. Yanî bêguman bajarê dijî Kurd dikarin biçin. Yanî roja 24ê Tîrmehê rojeke bi rojeke girîng e em bêjin. Kurdistan hatiye çar parçe kirin. Heman rojê li Lozanê jî konferansek çêdibe û her wiha li Cenevre jî pêşiya avahiya Neteweyên Yekbûyî mîtîngekî çêdibe. Te jî li Amerîka vê meşê çêkir. Yanî heman rojê Kurdên ku li New Yorkê jiyan dikin û her wiha yên bajarên derdorê New Yorkê jiyan dikin werin wê derê û pêşwaziyeke baş ji te re çêbikin. Ew weke çalekiya beşê Amerîka û yê li Lozanê û li Cenevre û li hin bajarê din yê Ewropayê çêdibin jî weke çalakiyên beşên Ewropa dibêje pêwîst e xurt bê çêkirin û pêşwaziya te jî ya li New Yorkê weke em bêjin pêşwaziyeke berçav çêbibe pir baş dibe û eger tu em bêjin dîmena bigirî kes hebin wê demê bigirin vîdeoyê wê vîdeoyê bişînin bêguman di Arwar TV de ez ê bernameyekî jî bi taybetî Çûyîna te ya New Yorkê weke dawiya çalekiya te di bernameyeke Arwar TV de jî biweşînim. Tiştekî tiştekî li vê derê tu bixwazî bi taybetî ji Kurdan re bêjî, Kurdên li Ewropayê, Kurdên Kurdistanê jiyan dikin bêjî heye? Bi taybetî. Ana 100 sal berê dewletên Ewropayî û dewletên Rojhilata Navî ji Kurda pirs nekirin wek bi şîdet, bi dizî, bi xeletî, bi neheqî Kurdistan kirin bin destê xwe. Îro lazim e Kurd hişyar bin, lazim e Kurd çavê xwe vekin, lazim e Kurd xwe tezekin, xwe xurt kin, xwe mezin kin û axa xwe azad bikin û xwe azad bikin. Berê axê Divê mirov bi xwe xwe azad bike, bêguman. Rast e. Sermaya Kurdistanê ji Kurdistanê zêdetir şexsê şexsên Kurdan e, yani Kurd in. Ew jî bi zanebûnê meriv xwe pêşva dide, meriv dikare welatê xwe azad bike. Pêşniyariyê min jî ew in, Kurdê me bira bixwînin, Kurdê me bira xwe tezekin, bira xwe xurt kin, bira xwe nû kin, xwe mezin kin. Wexta vana çêbûn ez bawerim wek sêvekî giştî ye ew ê Kurdistan jî bikeve destê me. Belê. Ez spas dikim Kekanî, ji te re serkeftin û pîroz dikim. Spas. Mala te ava. Em binêrin heya 24ê Tîrmehê belkî careke din jî em dîsa bi hev re bin. Gelek spas. Dem baş serçava. Hevalên hêja, temaşevanên bi rûmet, me bi Kanî Xulam re bername çêkir. Weke serî de jî min got, Kanî Xulam bi xwe demeke dirêj e li Amerîka jiyan dike û yekê meha Tîrmehê de dest bi vê meşê kir. Meşa wî 24ê Tîrmehê li New Yorkê pêşiya avahiya Neteweyên Yekbûyî bi dawî dibe. Heya 24ê Tîrmehê derfetê me çêbibin, em ê bi Kanî Xulam re careke din bi hev re bernameyeke çêbikin. Nebe jî weke di bernameyê de jî min got 24ê Tîrmehê li Lozanê jî konferansek çêdibe û her wiha li Cenevre jî çalakiyeke çêdibe. Di derbarê çalakiya Cenevreyê de jî rojê pêş me de bi hevalekî re ez bernameyeke çêdikim. Heya careke din bimînin di xweşiyê de silav û hurmet.